Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Hemd ji bona Xweda, ji bo nîva nîmetê bêdawî. Rojekê hinek têne cem Behlûl, dibê Behlûl ka şîretekê li me bike. Behlûl kûr kûr wa dimeyzênê temaşe dikê. Dibê ez çi bêjime wa? Aha ev qesrê we ne, aha ev jî qebrê we ne. Hûn ê ji va qesra çin kevine nava va qebra ne. Bi rastî Xweda jiyan û mirin ji bona ceribandinê, ji bona îmtîhanê çêkiriye. Vê heqîqetê di Qur'ana Kerîm de sûretê Mulk de ayeta dua de Eûzü bîllâhi mineşşeytanirracîm Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum Ew Xwedayê ku mirin û jiyan aferandiye ji bona çê? Ji bona ku we biceribênê, we tê de îmtîhan bikê. Liyebluwekum eyyukum ehsenu emela Ta kî ji we ji bonî riza Xweda wê karê baş kê belê. Rêya serkeftin, ceribandin, îmtîhan, ev heyata ku Xweda emanet daye ma, pêwist e ku em ji bonî riza Xweda em dewam bikin. Her dem muhaseba emrê xwe bikin em. Gelo ka me çi kiriya? Me ji ji bonî riza Xwedê Teala me çi li pêşiya xwe şiyandiya, çi li dû me maya, kêmasiyê me çi na, em ser wa muhasebe bikin xwe, em nefsa xwe bikişêne hesab. Hezretî Umer razîbûna Xweda lê bê her şev berî razanê dibê, Ya Umer el-yewme ma fe'elte lillah. Ey Umer te îro ji bonî Xweda te çi kiriye? Nefsa xwe dikişênê hesab. A girîng jî ev a. Hê jî canê me di bedena me de dê em tobe bikin, ji xeletiyê xwe vegerin, bizîvirine ba Rebbê xwe ve. Lewra axîretê li axîretê poşmanî fêde nake. Axîret ne cihê poşmaniyê ye, cihê hesab e, cihê xelat û ceza ye, cihê xelatiya ye. Emelê salih ew tiştê ku em dikin Xwedê Teala qat qat wê xelat mukafat e dê wa. Ji bo guneha jî bes ceza heye. Li wir kafir gelekî poşman dibin, dibê xweska em bûbana xwelî, em tune bana. Hêzên Rebbê me sûretê Nebe Ayeta çila de vê heqîqetê, Ve yeqûlul kafîru ya leytenî kuntu turaba, Wê rojê kafir dibê a xweska em ax bana, em xwelî bana, em tune bana, me hesab nedabana Xwedê Teala. Li axîretê ne kafir, mu'mîn jî ji bonî kêmasiyê xwe poşman dibin, dibê xweska li dinyayê îmana me qewîntir bana, emelê me yê salih baştir bana, me zêdetir ji bonî Xweda me kar kirbana. Heyata dinyayê gelî mêrên ezîz û delal cihê ceribandinê ye. Em ê mirin, ji bonî Xweda em çi bikin em ê mukafatê wê bînin. Xwedê Teala piştî vê heyatê wê me kişênê hesab, em ê hesabê wê bine Xwedê Teala. Em baş zanibin û ji bîr nekin. Her gava ku em tavêjin, her nefesa ku em distên û em diberdin ji heyata me diçe. Meyzênin ev av diherikê. Ev av diherikê nasekinê. Em kevira dine pêşiya wî, dîsa ev av îlla gerek biherikê. Heyata me ji wilo diherikê diçê. Em çi bikin em ê hesabê wê dine kê? Em ê dine Rebbê alemê. Li gora wê ji bona hesab lazim e em xwe çi bikin? Em xwe amade bikin.